Silav roj baş, hevan no hevdar muntev başın selametin çen nûçî hene de derbarê Rojhilatê Kurdistanê Îranê de dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Nûçiya me ya destpêkê elbet daxuyaniyên dawî ne niha êrişekê bi mûşekan çêbû sel balafirgeha Bexdayê. Ev nûçeyekê lezgîn e mirov dikare pêşkêş bike bi vî şeklî. Niha mesele çawa bû? Jaliyê Iraqê ve hate eşkerekirin, şaneya ragihandina ewlehiyê ya Iraqê ragihand ku li rojavayê Bexdayê çend mûşek avêtine balafirgeha navnetewî ya Bexdayê. Mûşek li heremeke Çolê ketine xwarê, hêzên ewlehiyê dest danîne ser wê otomobîlek û mûşek jî hatine avêtin. Şaneya ragihandina ewlehiyê ya fermandariya operasyonên hevbeş ya Iraqê bi vî şeklî beyan dike wê êrişê doh bi şev saet 20 de. Ji nava otomobîleke cûreyê Kia li navçeyê Ebu Xurebê li rojavayê Bexdayê çend mûşek avêtine balafirgeha navnetewî ya Bexdayê. Vana kîne hêzên girêdayî Îranê bin çima êrişê balafirgeha Bexdayê dikin. Wekî din hevan no. Donald Trump şertê bi dawîkirina şer eşkere dike. Em binêrin ka şertê wî çi ne? Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser êrişên li dijî Îranê daxuyaniyekê belav kir, got ew tu peyman bi Îranê re qebûl nakin. Tenê şertekî wan heye ew jî teslîmbûna bê şert û merc ya Îranê ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump peyama xwe li ser hesabê xwe medya civakî belav kir. Dibêje ji bilî teslîmbûna bê merc û şert tu peyman bi Îranê re edî nabe. Piştî wê yekê û piştî hilbijartina rêberekî mezin û qebûlkirî em û gelek ji hevpeyman û hevparên xwe yên hêja û wêrek em ê bê rawestan bixebitin. Dibêje Trump destnîşan kir ku eger Îran teslîm bibe rêberekê nû hilbijêre ew ê alîkariya wê bikin. Ancak bi wî şertî şert dikare raweste. Yani İran teslîm dibe, ji xwe re rêberekê nû hildibijêre, ew rêber jî divê hevkarî bike bi Amerîka û İsraîlê re. Em ê bixebitin da ku Îranê ji ber devê wêraniyê vegerînin. Em ê wê alîkariya aborî ve yani jaliyê aborî ve jî ekonomîk ve jî divê em ê ji her demê zêdetir xurttir alîkarî bidin milletê Îranê. Di pêşerojeke mezin ya Îranê de divê milletê Îranê wê bigêje huzûrê. Yani em divê dijberiya milletê Îranê nakin, em ê hewl bidin aboriya wê dirê jî zexm bikin, millet bila bigêje huzûrê filan û bêvan. Tiştekî wisa dibêje. Êdî çi qas rast e nizanim. Niha çavdîriyek û Amerîka îşev êrişa herî mezin pêk bîne li ser Îranê. Ew jî kî eşkere dike? Wezîrê Xezîneyê ya Amerîkayê Scott Bessent. Çawa dibêje? Binêrin. Wezîrê Xezîneyê ya Amerîkayê Scott Bessent ragihand ku ew ê êrişa herî mezin ya bombebaranê li ser Îranê bidin destpêkirin. Scott Bessent diyar kir ku ew ê êrişê rampayên mûşekan bikin, êrişê tesîsên hilberîna mûşekan bikin. Washingtonê ji bo ewlekirina hatûçûyîna keştiyan ya li Tengava Hormuzê pêngava nû avêtiye. Ketiye nava hewldaneke nû. Pêngava Hormuzê ji xwe dünya alem giringiya wê derê dizane. Aniha jî ekonomiya dünyayê hêdî hêdî xirab dibe ji ber wê Tengava Hormuzê. Ji ber ku petrola sedî heftê petrola dünya ji wê derê tê. Kuveyt, Qatar, Erebistana Siûdî, İran petrola xwe ji ser wê evê re Tengavê re dişînin dünyayê, dişînin Hindistanê. Müşterî herî mezin jî Çîn e. Çîn digire û Çîn jî dikeve zehmetî. Divê naberê de bala we bikişînim ser wê yekê madem me behsa vê kiriye. Rusya niha hin koordînatan dide hêzên Îranê ji bo êrişê ser hêzên Amerîkî bikin. Yani bi şiklekî Rusya di şer de cihê digire lê ne weke fermî, ne fermî. Ev dikare rêlber şerekî mezin ê cîhanî vê bike. Aniha şer ne cîhanî. Ji we re bêjim Amerîka, İsraîl êrişê Îranê dikin, İran li ber xwe dide. û normal İran gelek li ber xwe dide. Herkes ne li bendê bû İran wisa li ser piyan bimîne.
îro bû çend roj? Îro roja heştane ne? Roja heşta ya şer da İran hêjî li ber xwe dide. 12 rojên borî yên şer ji İran li ser xema hinek balkêş e. Spor ne li bendê bûn ku İran wisa ser piya bimîne. Mesela milletê Îranê pir zêde li dijî dewleta xwe dernakeve. Ji dewleta xwe ji welatê xwe aciz e, ji rêveberiya xwe aciz e, rast e. Lê nabe alet jî di destên hêzên İsraîl û Amerîkayê de. Em dibînin her êvar rojê îniya milletê Îranê dadkeve kolanan piştgirî dide welatê xwe. Ecêb e. Li hember rejîmê ranabe. Yani yeketiyekî muhalefetê tune ye li Îranê. Ev jî karê Amerîka û İsraîl hinekî zehmet dike. Bê ku bingeheke raperînê çêbikin êrişê ser Îranê kirin, dibe ku İran li ser piya bimîne. Hêdî ber bi vî dirêve dişe. Dibe ku rejîm hin neweşe. Bi vî şeklî hinekî zehmet e. Alternatîv tune ye. Hikûmeteke nû ku bikaribe Îranê bi rêve bibe tune ye. Millet ne di wê astê de ye ku di nava xwe de rêveberiyeke nû hilbijêre. Hazirî tune ye. Rejîmên totalîter, rejîmên dîktatör weke rejîma îro ya Îranê 40 salan xwe hazir kirine ji şerên îro re. Her tiştî dane ber çavan. Ew e tiştek ku wan ser piyan digre. Xwe hazir kirine. Jin şikava hin naweşin. Muheqeq pir rê diceribîne. Em didomînin hevano, niha ev besend dibêje Amerîkayê yani li ser navê Amerîkayê daxife, îşev êrişa me ye herî mezin ya bombebarana çêdibe. Em ê zirara herî mezin bidin rampeyên mûşekan û kargehên ku mûşekan hildiberînin. Fabrîqeyên wan füzyan dibe em ê bombe bikin. Îje em binêrin. Ev tiştekî nû ye. Ev camêr dibêje piştî êrişên tekder ê ku heqeten zirar daye İranê di qada eskerî de tiştê xwestiye bi dest nexistiye. Rêveberiya Tehranê vê carê hewl dide di qada aborî de zextê bike. Yani dibe İran di qada leşkerî de nekariye êrişê hêzên Amerîkî û İsraîlê bike. Hêz û quweta wî tune. Tabî ev îddia ye. Em wisa nabînin. Rêveberiya Tehranê vê carê hewl dide di qada aborî de zextê bike. Qada aborî de çi wa? Ew mesela Hurmuzê heye. Yani ew tengava Hurmuzê wextê ku bigire mesela aborî de zerarekî ciddî dide cîhanê. Amerîka divê vîya bigirta berçava. Dema di qada leşkerî de bi ser nakevin hewl didin kaosekê aborî derbixin. Lê dibe ez bawer nakim ku di vê yekê de jî bi ser bikevin. Rêveberiya Trump ji ber alozîya bi Îranê re ji bo keştiyên Amerîka yên ku di tengava Hurmuzê re derbas dibin, desteka sîkurtayê xurt kir. Nêzîkî ji sedî bîstê bazirganiya petrol û gaza cîhanê di vê rêya avî ya stratejîk re derbas dibe. Besend diyar kir ku bi destpêkirina pevçûnan re şîrketên sîkortayê temînatên ji bo keştiyên li Herêmê rawestandine, ev yek dikare bibe sedema guherînan di bazarên gerdûnê yên enerjiyê de. Ev jî tiştekî mühîm e. Ew hemî keştiyên ku di wê herêmê re derbas dibin sîkortê wan hene. Eger noqê binê avê bibin yan zerarekî bibînin yan karkerekî wan bimire nexweşkeve sîkortê wan hene. Ev sîkorte êdî dibêje em nadin, em betal dikin. Ev jî rêlber krîzekî aborî vedike, şîrketên sîkortayê biryarên wisa girtine vaya tiştekî nû ye. Dikare seyra şer biguherîne. Niha vê derê dibêje ji sedî bîstê bazirganiya petrol û gazê ya temamê cîhanê di ser vê tengava Hurmuzê re derbas dibe. Reqem xuya ye wisa ye ya rast ev e bawer dikim. Lê dîsa jî mirov dikare bibêje sedî heftê enerjiya cîhanê ji rojhilata navîn derdikeve. Tiştekî wisa heye. Çîn, Japon, Hindistan, Amerîka, Awropa petrola xwe hemî ji rojhilata navîn digirin. Lê hemî jî di ser Hurmuzê re derbas nabin elbet. Niha nûçeyên deqên dawî jî tên.
Em bidomînin gelek nûşî hene li ber destê me, em nesekinin. Yek ev yani ev Wezîrê Xezîneyê Amerîkayê dibêje İranê tamam, İranê gotiye tenga ve Hormuzê ew ê vekirî be. Tamam ya İran dibêje me tenga ve Hormuzê vê gavê negirtiye. Lê belê ne rast e. Anha rêna de keştiyên peywendiya buhan bi Amerîka yan jî bi İsraîlê re heye. Wezîrê Xezîneyê dibêje eger pêwîst bibe hêzên deryayî ew ê ji wan keştiyan re eskortê bikin. Ew ê buhan re herin û werin. Di vê navberê de Serokkomarê Îranê lêborîn xwest biryara xwe ya nû eşkere kir. Çi ye biryara nû ya Amerîkayê ya Îranê? Ji bo çi lêborîn xwest? Ew jî mühîm e. Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkian ragihand li gorî biryara Konseya Rêbertiya Demkî heta ku êrişê Îranê neyê kirin, ew ê êrişê welatên xwe ê cîran nekin û ew ê füze mûşeka navê ji welatên xwe ê cîran. Mesûd Pezeshkian di axaftina xwe de di televizyona dewletê de kiriye. Televizyona dewletê de ser satelîtê jî hatin rakirin anha pir teng nîşan dide weşanaman. Pezeshkian di televizyona dewletê de got li ser siyaseta ewlehiyê ya welatê xwe dibe di êrişên Amerîka İsraîlê de rêberê İranê temam Alî Xamaney gelek sivîl, gelek rayedarên me din, gelek xwendekarên me jiyana xwe ji dest dan. Wan li hember êrişên Amerîka İsraîlê welatê xwe parast. Li ser êrişên bersivdayînê yên İranê ku baregeh hedefên Amerîkayê ên li gelek welatên cîran bûbûn armanc hin tiş gotin. Lêborîn xwest ji welatên kendavê ku bûbû hedefa êrişên Îranê. Ez ji wan welatên cîranên xwe ên ku rastî êrişan hatine lêborînê dixwazim. Rêber, fermandar, xwendekarên me ji ber êrişa hov ya dijmin canê xwe ji dest dan. Hêzên me yên çekdar ji bo ku xaka me bi rûmet, bi hêz biparêzin ya ku pêwîst bû kirin. Serokkomarê me Serokkomarê Îranê beyan dike dibe em naxwazin êrişê cîranê xwe bikin. Niyeta me tune em êrişê wan welatê cîran bikin. Ev biryara me yan nû ye. Ji vir û pêve heta ku ji van welata êrişîne em ê êrişê wan nekin. Çünkü em wan însanan, wan welatan weke birayê xwe dibînin. Em hewl didin em bi wan re mil bi mil aştiyê pêk bînin, bi hev re bijîn û bibin xwedî aramiyê. û piştî kuştina rêberê Îranê Alî Xamaneyî li gorî destûrê Konseya Rêbertiya Demkî hatiye avakirin li Îranê. Pezeshkian behsa biryara ku di vê konseyê de hatiye dayîn dike. Doh dibêje di Konseya Rêbertiya Demkî de biryar hate girtin. Heta ku ev welatê ku em xala wan dikin êrişê me nekin, em êrişê wan welatên cîranan nakin, em tim mûşek û felan û bêvan navêjin wan welatan. Ve goterê niha tiştî ku em qal bikin hevan na Nêçîrvan Barzanî, Bafıl Talebanî pir hewl didin ji bo ku heqeten Kurdistan nebe qada şer, ji bo ku sibê du sibê Amerîka wextê ku vekişiya İran êrişê Kurdistanê neke, İran başûrê Kurdistanê weke dijmin nebîne. Vaya mühîm e. Niha em jî di nav da belkî qismekî ji we hevalan. Em pir hestiyarî tevdigerin. Em dibêjin em li keleka İsraîlê Amerîkayê cihê bigirin êrişê İranê bikin, em rejîmê hilweşînin, wê derê Kurdistanê ava bikin. Gotinê xweşin, gotinê xweşin, pîlan û projê xweşin jî, ez nabêjim xeyal jî, heqê min tu nebêjim xeyal, projê xweşin. Lê hevan no, me ev tişt li Rojava deneme kir nebû. Me ev tişt li Iraqê jî deneme kir. Di sala nû dû yekê de nebû. Ev hêzên cîhanî me cîda dihêlin diçin, destek nadin me. Me weke merthal bikartînin, me weke eskerê xwe bikartînin, me nîvê rêda dihêlin mixabin. Çê nabe? Ji ber vê yekê em çi dikin, em tedbîrê xwe digirin. Em eger şer bikin jî li hember Îranê, em ji bo xwe şer dikin. Em nabin eskerên Amerîka û Îranê. Tiştekî bi vî şiklî heye,
Lê aniha PDK İran ez dibêjim qey biryar daye bi İsraîlê re tevbigere. Yani wekasî ku em ji rayedarê wan guhdar dikin wisa ye. Lê platforma Partiyên Kurdistanê komple bi vî şeklî nafikir e. Hem partî fikrê xwe dikarin bêjin. Bafıl Talebanî piştî ku bi Trump re axivî, niha fikrî wî zelaltir e. Nêçîrvan Barzanî fikrî wî pir zelal e. Dibe em heremekî piçûk in li Rojda Tenavîn, em nikarin herema xwe bikin qada şerî yani. Em nikarin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokkomarê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî bi rêya telefonê bi hev re axivîne. Ka em binêrin ew çi dibêjin? Barzanî û Sûdanî teqez kir ku nabe xaka Iraqê yan jî xaka Herêma Kurdistanê ji bo êrişkirina ser welatên cîran were bikaranê. Di vê pêwendiya telefonê de pêşketinên ewlehiyê yên dawî yên herêmê hatin nîqaş kirin, bandora operasyonên eskerî yên li ser Iraqê. Li gorî wê daxuyanî her du aliyan teqezî li ser redkirina wan binpêkirinan kir ku bajarên Iraq û Herêma Kurdistanê kirine armanc. Ji Îranê jî dixwazin. Ji rêxistinên girêdayî Îranê jî dixwazin. Êrişê me nekin. Em dixwazin Kurdistan bibe pireyekî aştî li herêmê. Di beşekî din ya axaftinê de Sûdanî û Nêçîrvan Barzanî diyar kirin ku ew piştgiriyê didin hemû wan hewldanên ku armanca wan xurtkirina ewlehiyê û aramiya herêmê ye. Di vê çarçovê de wekî din çi gotin balkişandin ser giringiya yekkirina helwest û gotara hêzên niştimanî. Îranê hişyarî da Herêma Kurdistanê. Ew jî heye binêrin wisa me gotiye nerehete. Me got nerehete. Îran çawa hişyarî dide Iraqê? Ya jî hişyarî dide Kurdan. Zora Îranî ji Kurdan dibe. Herkes dikare tevlî şer bibe, lê Kurd berê ku tevlî şer bibin dibe 10 cara bifikirin. Yani ji bo xatirê ku hestê me were cih bi milyona Kurdê xwe em nikarin mağdur bikin. Min dîmenên salên nod û yekî temaşe kir. Dîmenên koçberiyê. İnsanên me nexweşê xwe çawa din pişta xwe di wê çemûrê de, di wê baranê de, sermayê de ber bi Bakur ve diherikin. Direvin Rojhilatê Kurdistanê. Ê ku dayîkê xwe yê ixtiyar didin pişta xwe, bavê xwe yê ixtiyar didin pişta xwe. Ê nexweşê xwe didin pişta xwe, di wê sermayê de îja dimeşin. 7 saet na, 10 saet na. Bi sedan saetan dimeşin. Tî birçî. Koşber dibin. Mal û milkê xwe ê ku berhev kirine bi dehan salan hemî cî de dihêlin diçin. İnsanên wan ê ku rêda dimirin, wana yani rezaletekî pir mezin e. Şer. Şer pîs e. Tim jî Kurd di nava şer de dimîne. Tiştekî wisa sirf ji bo hestê me were cih em nikarin rê li ber şerekî bi vî şekliyê vekin. Ama şer hatiye berderê me, şer xwe fers kiribe li ser me, em li ber xwe bidin heta dawî wekî êrişa Daişê. Êrişa Daişê tiştekî mecbûrî bû. Hat ser me, hat deriyê me. Me xwe parast. Lê em wextê bûn êrişkar zehmet dibe. Ka Îranê çima şiyarî daye Herêma Kurdistanê? Berdevke baregeha navendî ya Xetamul Enbiyayê ya hêzên çekdarî yên Îranê navî İbrahîm Zülfikar e. Xatemul Enbiya navê hêzê wan binêrin. Baregeha navendî ya Xatemul Enbiya ya hêzên çekdarî yên Îranê İbrahîm Zülfikar şiyariyeke tund da berpirsên Herêma Kurdistanê. Dibêje em weke Îran em ê bi tundî bersiv bidin her cure hevkariyê ji bo bicîhanîna hêzên neyar, ji bo bicîkirina hêzên neyar yên li ser sînorê Îranê. Eger hûn hêzên neyarên me, dijminê me bînin li ser sînorê xwe bicih bikin, em ê bersivekî pir tund bidin we.
Evaya dikare hêzên Amerîkî bin, ev dikare hêzên pedeke İran bin, ev dikare pejak be. Eger İran dibêje, İran vekirî dibêje binêrin. Em ê bersivek ez dibêjim qey nûçeya rojê ev e. Tehdîta Amerîkayê, gefa Amerîkayê li ser Başûrê Kurdistanê. Dibe em ê bersivekî wisa tund bidin we ji bo çi? Ji bo her cure hevkariya bi cihkirina hêzên neyar yên li ser sînorê Îranê. Ev hêzên neyar kî ne? Eger hêzên İsraîlê ji reşayê ve werin em dibînin nayê. Hêzên İsraîlê nayên. Çend askerên Amerîkî û sîxurên Amerîkî dibe ku werin herema li ser sînorê Rojhilat û Başûrê Kurdistanê pir kêm askerê Amerîkî dikarin werin. Kî ne li wê dirê? Hêzên Kurdistanî ne. PDK İran e, Komele, PJK, yani ew platforma Kurdistanî şeş partiyan. Ew li wê derê werin cem hev. Eger sibê du sibê ew biryar bigirin êrişê İranê bikin, Başûrê Kurdistanê dibe hedef. Êdî encama wî hûn bigirin berçava. Ji ber vê yekê Bafıl Talebanî, Nêçîrvan Barzanî rica dikin ji vê platforma Netîwiya Kurdan, Kurdên Rojhilat, êrişê İranê nekin. Ji nava xaka Rojhilat hûn êriş bikin jî dîsa Başûrê Kurdistanê berpirsiyar tê girtin. Adet wisa ye. Tirkiye jî wisa kir. Tirkiye jî bi salan PKK kir hincet, kir bahane ji bo baregehê xwe li wê derê ava bike û na qismekî ciddî yê herêmê Parastinê yê medyê ne qismekî ciddî hemî herem kiriye bin kontrola xwe dagir kiriye û jêra lê hat yani. Berdevkê baregeha Xatemül Enbiya Zülfikar çi dibêje wekî din? Dibe agahiyê me hene zanyariyên temam yên hêzên me ên çekdar li ser sînoran hene hemû li û tevger dibin çavderiyê de ne. Berdevkê baregeha navendî dibêje di beşekê daxuyaniya xwe de peyamekî da berpirsên Herêma Kurdistanê. Dibe em şiyariyê didin berpirsên Herêma Kurdistanê. Em Kurdan şiyar dikin. Em ê wekî hêzên çekdar yên Komara İslamî bi tundî bersiv bidin her cure gav yan jî hevkariya ji bo bicîkirina hêzên dijmin li ser sînorê Îranê. Em ê rêzê li serweriya welatên herêmê bigirin. Lêbelê her cî ku Amerîka, İsraîl ji wir çalakî yan jî gavên eskerî li dijî Komara İslamî bavêje, wê tundî bersiva xwe bibîne. Wê tundî bersiva xwe bibîne. Ev jî ev e. Bafıl Talebanî jî di vê çarçovê de daxife. Ji xwe li ser ekranê hûn dibînin, min îro ew kir manşet. Bafıl Talebanî tiştê balkêş dibêje. Tabii yek ji kesê ku di nava tirsê de ye, di nava endîşê de ye ew e. Silêmanî dikare bibe hedef. Ew nêzê sînor e. Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Talebanî di hevpeyvînekî de nêrîna xwe ya dawî li ser şerê di navbera Amerîka, İsraîl û Îranê de dazanîn. Bafıl Talebanî qala têkiliyên xwe yên telefonê yê bi Donald Trump re kir. Dîsa bi Abbas Araxçî re axifiye. Wezîrê Karê Derve yê Îranê re axifiye. Bafıl Talebanî daxuyaniyekê da Fox Newsê pir xweş îngilîzî daxife. Bafıl li İngîltere mezin bûye. Acayip İngilîzî wî xweş e. Ji Fox Newsê re dazanîn ku heta niha tund nîşanekî arambûna rewşê nayê dîtin. Tam berova jî aloziyên li herêmê zêdetir dibin. Yani di vî şerê de gav bi gav em tiştekî ku xweş bibe, rihet bibe em nabînin. Her roj, her saet xirabtir dibe. Bafıl Talebanî li ser guftûgoya xwe ya bi Serokê Amerîkayê Donald Trump re jî got Trump gelekî balkêş û dilovan bû. Dema wî digot Kurd şervanên mezin in, min di tona dengê wî de hest bi dilgermî û min dît ku ketiye bin bandora Kurdan. Serokê yenekî her wiha got ku Donald Trump ji ber wan salên ku Kurdan li gel hêzên taybet yên Amerîkayê xizmetê kiriye gelekî spasdar e.
Bafıl Taliban'ı eşkere kir ku peywendiyekî wî ya telefonê dîsa bi Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Araghçî re çêbiye. Araghçî bêhêvîbûnekî mezin nîşan daye. Yani bêhêvî yani hêviya xwe herî. Îraniyan wisa dizanî ku danûstandin bi başî wê berdewam bike û biryar hatibû girtin ku komîteyekî teknîkî bicive. Ev jî tiştekî nû ye. Binêrin ez vêya dubare bikim evanno. Niha Wezîrê Karê Derve yê Îranê ji Bafıl Talibanê re gotiye em ne li bendê bûn ku Amerîka wisa nişkeva êrişê me bike. Normal dibe me plan kiribû komîteyekî teknîkî em ava bikin, li hev bicive û gav bi gav me li hev dikir. Daxwazê Îranê çi ba me danî çi? Me li hev dikir yani li ser hin aliyên hevbeş lê aniha dibe ji nişkeva xirab kirin, ji nişkeva êriş kirin. Ev 45 salin Îranê plan ji bo vî şerê daniye. Em ê berxwedanekî pir dijwar nîşan bidin. Yani vaya Abbas Araghçî peyamekî wisa daye Bafıl Talibanê. Serokê Yekîtî Niştimanê Kurdistanê diyar kir ku di vê demê de guhertina rejîmê ne li holê ye. Wan heta niha di nava Îranê de tu raperînekî, tu serhildanekî girseyî nedîtiye. Bafıl Talibanê rewşa niha ya Îranê û şerê sala 2003yan ya Iraqê da berhevû di. Dibe sala 2003yan di nava Kurd Şiiyan de li dijî Saddam Hüseyin muhalefetekî hebû. Muhalefetekî rewa û naskirî. Yani şert û merç müsait bûn ji bo ku Saddam hilweşe. Lê niha li Îranê sembol yan jî rêberekî diyar tune ye ku xelk li pê wê biçe. Yeketiyekî muhalefetê tune ye ku xelk li pê biçe. Gomanên xwe yên li ser şandina hêzên bejayî ji bo welatekî ku bi qasî Ewropayê Rojava mezin e nîşan da. Yani dibe İran ji aliyê jeografîk ve ew qas mezin e yani bi qasî temamê Ewropayê. Tu nikarî bi çend hezar însanan ji bejahiyê ve eskira bişînî ser Tehranê. Rêvebirî hilweşînî. Dibe vaya nemimkün e. Bafıl Talibanê beyan kir ku nabe Kurdên Başûrê Kurdistanê di vî şerî de bibin serê Rim. Serê Rim hûn zanîn çi ye? Çimkî ev yek wê zirarekê pir mezin bide Kurdan. Rim ewdarê dirêj heye hûn zan ji rim çi ye. Ew ê li ser hespa di şer da bikar-danîn. Kurdan nekin serê Rim û li xelkê nexin. Herî zêde wê Kurd zirarê bibînin. Donald Trump ya pir naya. Berê du meha xıyanet li me kir. Rû çawa dikare bu ara li hev bike? Pir ecêb e. İnsanên ne xwedî sozan e. Bafıl Talibanê beyan kir ku em naxwazin Kurdên Başûrê Kurdistanê di vî şerî de bibin serê Rim. Ji ber ku ev yek wê zirarekî mezin bide Kurdan. Divê Kurdistan bibe pire, bibe pireya çareseriyê, nebe qeda şer. Serokê yenekê got ji nava axa Herêma Kurdistanê tu operasyonekê çekdarî ya derbaskirina sînoran ya ber bi Îranê re çê nebiye. Heta niha pêşmergeyan rê li ber tu liv û tevgerekî venekiriye. Tam berova jî rê li ber girtiye. Li gorî dîtina Bafıl Talibanê eger Kurd tev lê vî şerê bibin, Tirkiye wê baweyekî ciddî destwerdana leşkerî bike. Yani eger Kurd biryar bidin ji reşayê ve li hember Îranê bikevin nava şer û bi xwedî projeyekî Kurdistanekî xweser yan jî serxwe bin, Tirkiye muheqeq wê mudaxele bike. Bafıl Talibanî balkişat ser rola bavê xwe jî Celal Talibanî duwarê navbenkariyê de çawa mücadelet kir, çawa dixebitî. Dibe em jî weke wî amade ne vê rolê bilîzin. Rola navbenkar, rola aştiyê. Baweriya min ew e di hundirê xwe de
Trump aştî dixwaze, ne alîgirî şerê. Kî şer derdike? Balkêşe ne? Madem ki Trump aştî xwaze, kî şer derdike? Herêma me ji ber şer gelekî êş kişandine. Pêwîst e ji bo çareserkirina pirsgirêkan rêyeke kêmtir xwînî bêdîtin. Yani çareseriyên bi şer na, çareseriyên diyalogê, heqê Kurda were dayîn jî ne bi şer, lê bi şiklekî din. Hevan no, tiştek ku em dikarin têde îsrar bikin ev e. Gotina bafil Talebanî rast e. Dibe em çareseriyekî bibînin ne bi şer bi aştiyan e. Lê çareseriyek ku em dibînin dibe ne kêmtir be ji milletê din. A ku vê derê de dibe xwedî problem ew e. Em naxwazin entegreyên rêvebiriyên Tirkiye, Şamê û İranê bibin. Milletê me dibe xweser be, serbixwe be. Xweserî jî şiklekî serxwebûnê ye. Em bi qasî milletên din heq dikin ku bi serê xwe bijîn, biryara xwe em bidin, qedera xwe bi xwe tayin bikin. Dibe mirov daxwazê xwe de îsrar bike. Em nabêjin îllah şer. Yani wextê ku tu civîn pêk tînî, zîrve pêk tînî, duwan zîrveyê de daxwazê xwe bilind bike. Bibêje tu tiştekî me ji Farasan kêmtir tune ye. Tu tiştekî me ji Tirkan jî kêmtir tune ye. Tamam? Hûn ji bo van milletê xwe çi dixwazin, em jî dixwazin. Milletê Kurd netewe ye. Qas. Vê derê de kes nabêje em Kurdan bixin nava şer, îllah şer. Na. Bê şer jî mirov daxwazê xwe, asteya daxwaza xwe dikare bilind bike. Bê şer jî. Ez dibêjim di wê derê de mirov tavîza nede baş e. Di vê naberê de Nêçîrvan Barzanî di nava tekiliyên dîplomatîk de ye. Serokê Dewleta Îmaratê jî bi Nêçîrvan Barzanî re hevdîtin pêkaniye. Ew jî di wê qenaetê dane her du jî. Yani xemgîniya xwe tînin ziman, dilgiranîya xwe tînin ziman. Ev şerê ku li hember Îranê hatiye destpêkirin çawa berfireh bûye, çawa hewldanekî dîplomatîk tune ye. Çima rêw rêbazekî bêşer tune ye. Yani ev serokê dewletên Îmaratê jî wekî Nêçîrvan Barzanî difikire van meseleyan de. Niha zerara heft rojan ya şer hûzan çi qasî ye? Heft rojan de 3 trilyon dolar zerar hatiye dîtin. 3 trilyon. Ev hejmarekî gelek mezin e. Binêre îro çi ye? Îro hefteya derê ne? 8 roj derbas bûne, lê zerara heft rojên borî rojnamevanan, staziyan çûye lêkolîn kiriye, derxistine holê ku heta niha ji li Îranê, li dunyayê 3 trilyon zêdetir zerar çêbûye. Ser aboriya cîhanê. Êdî mirov dikare pêşî lê bigire, mirov bi vî perê dikare heqeten pêşî li feqîr û foqariyetiyê bigire. Yani lêkolînekî pir berfireh e, ez wî naxwazim dikarim çend cumle ji we re bêjim çunki dixwazim behsa Rûsyayê bikim. Ez hema çend cumle ji we re bêjim binêrim. Min ev lêkolîn ji Rûdawê girtiye. Dibêje encamên oberî li rojhata navîn bi lez û bez zêde dibin, niha bandora vî şerê li kendavê heta Misrê û welatên din yên herêmê û cîhanê tê hîskirin, stratejiya bersivdayîna ya Îranê eşkere ye. Binehsaziya aborî ya welatên Encûmena Hevkariya Kendavê, hevpeymanên Amerîka yên li herêmê ye, ji rawestandina kargehên gazî yên Qeterê heta şewita li rafînereya Ras Tenûriyê ya Erebistana Siûdî, êrişa li ser bendera Cebel Eliyê ya li Dubay, ev şer bûye bûyera herî mezin ya jeopolîtîk ya ku rûya xwe daye herêmê. İran ku nekariye di esmanan re rû rûyê êrişên leşkerî yên Amerîka û İsraîlê bibe, tê de İsraîl îdia dike ku ji sedê heştî sîstema parastina esmanî ya Îranê têk biriye, stratejiya xwe guherandiye Îranê, niha şer kiriye şerê aborî. Yani İran ji ber ku ji aliyê reşayî ve ji aliyê asîman ve nikare zêde di şer de li ber xwe bide, çi dike serî li rêyên aborî dide, dixwaze zerar bide aboriya derdorê. Veya tabii iddia ye em Donald Trump nas dikin ew jî wisa ye. Wextê ku welatekî weke dijmin îlan dike,
peşî ambargo datîne serê ewsa tengav dike pê qirikê digre heta ku ji birçiya têk biçe. Ev sistem li her derê dünya tê bikaranîn heta di nava însanan de jî wisa ye. Mesrefa 7 saetên ewil yên operasyonê bi tenê 3 milyar dolaran tê texmîn kirin. Rojane 891 milyon dolar e. Ya ev yek ez dixwazim bi yani pir nûçeyek berfireh e veya me rû dikare bixwîne paşê. Washington Post beyan dike ku Rusya istihbaratê dide Îranê da ku li hêzên Amerîkayê bide. Ez dibêjim ev balkêşe weke nûçe. Çima? Welatekî weke Rusya yan jî Çîn eger di vî şerî de helwesta xwe zelal nîşan bidin dikare bibe awayeke resmî dikare bibe şerê sêyemê cîhanê. Çixwe li Ukrayna şerê sêyemê cîhanê çêbû pêk hat. Evet. Veya dibêjim mühim e. Niha li gorî çend çavkaniyan Rusya bi dayîna zanyarî detayên hûrgulî yên istihbaratê alîkariya Îranê dike da ku hêzên Amerîkayê yên ve Rojhata Navîn bike armanc. Sê berpirsên agahdar rojnameya Washington Postê ya Amerîkayê re ragihandin ku Rusya li ser tevgerên leşkerî yên Amerîkayê yên li herêmê agahiyan dide Tehranê. Agahiyên istihbaratî. Van berpirsan ku ji ber hestiyariya mijarê nexwestin navê xwe eşkere bikin, diyar kirin ku Rusyayê yekser piştî destpêkirina şer roja şemiyê dest bi dayîna zanyariyan kiriye. Balyozxaneya Rusya ya li Washingtonê Pentagon stiyayê nexwest li ser vê mijarê tu daxuyaniyekî bide. Pisporên leşkerî ji rojnameyê re ragihandin ku ev alîkarî dikare rave bike ka çima êrişên mûşekî û dronî yên vê dawiyê yên Îranê ew qas bawekî hûr gihîştina armancên xwe. Pispora leşkerî ya Rusya ya Enstitûya a ku derê ye? A enstitûyekî ye. Ew jî di wê baweriyê de ku Tehran bi armancekê gelekî hûr kar dike. Dixwazin pergala fermandarî kontrolê yên Amerîkayê têk bibin. Yani İran şewa ku em dibînin ne wisa ye. Di bin erdê de ser erdê de di pişt perdê de hêzek taybet ya Îranê heye wisa bas dikin. Xuya ya welatên din jî Koreya Bakur jî Çîn jî Rusya jî alîkarî didin Îranê. Eger İran têk biçe zirara herî mezin Çîn dibîne, Rusya dibîne. Hindistan jî wisa ye. Di vê derê de belkî ji bo Kurdan dibe ku em ji Pakistanê zirar bibînin. Pakistan ji ber ku hevkarê Tirkiye ye, İslamîstin, olperestên radîkal in, dibe ku ew di nava xwe de çete mete saz bikin, êrişî Kurdan bikin. Ew mümkün e. Elbet İran niha dibêje yani tiştê ku îro tê serê me ev ne şerekê merdane ye, ev tecawuz e, ev destdirêjî ye. Artêşa Îranê êdî bawekî vekirî gev li Partiyên Rojhilatê Kurdistanê jî dixwe. Binêrin çi heye? Artêşa Îranê yani Supayê Pasdaranî ya Îranê ragihand ku wan bi mûşekan li baregehên Partiyên Rojhilatê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê xistiye. İddia kirin ku Amerîka hewl dide van partiyan li dijî Îranê derbixe pêş. Supayê Pasdaranî ya Îranê baregehên wan partiyan vê sibê saet di 4:30 de bombe kir. Di wê daxuyaniyê de gev li Partiyên Rojhilatê Kurdistanê tê xwarin
eger ev partiyên Kurdan li dijî yek parçeyê axa Îranê bikevin nava tevgerê, ew bersiva Îranê gelekî tund bibe. Vana normalin, vana gefin. Kur jî gefa li Îranê dixwin, ew jî dikarin. Ev tiştekî nû ye hevanna. Dixwazin ez vê denîm ser ekranê. Bila bikeve qeydan. A bi vî şeklî. Nûçeyekî din jî hebû, nûçeyek balkêş bû, niha gelo ji reşayê ve û hêzekî taybet were avakirin ji bo biçin rejîmê hilweşînin. Donald Trump ser vê mijarê aniha Kur dibe. Trump dixwaze çarçoveya operasyona eskerî ya li dijî Îranê berfirehtir bike, hêza bejayî bişîne herêmê. Ev nûçe NBC Newsê de hatiye weşandin. Trump ji dagirkirinekê giştî zêdetir dixwaze halên stratejîk bixe bin kontrola xwe. Di roja şeşemîn, di roja îro heştê ne, roja heştemîn niha hevanna. Lê mesele çi ye? Mesele hêza bejayî Amerîka û ji ku derê bîne. Kurd pir xwe nêz nakin. Problem ew e. Ê di nava Îranê de jî tune. Di vê çarçovê de ez dixwazim xatir ji we bixwazim eger gotinekî we tune be, min li peyamê we nenêrî. Ez li peyamê we binêrim. Hevalekî Hüseyin çi dibêje? Deqekî ez gotinê Hüseyin bînim ser ekranê ya. Çi dibêje? Eger serokên Kurd bixwazin bikevin nava şarekî mezin divê berê garantiya siyasî bistînin. Ev rast e. Sêyem ji bo vê yekî pêwîst e ku dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Fransa bi taybetî Erebistana Siûdî were qençkirin. Yani were qezençkirin dixwazî bêjî ye. Piştgiriya wan eşkere be. Rast e. Ya çara wisa hem Kurd ji terîmbûna mezhebî derdikevin hem jî arayên stratejîk yên ber bi deriya Spî ve birêya Îrak Sûriyê bêtir realîst dibin. Rast e. Baş e. Hevalin ez xatir ji we dixwazim. Êvarê nivîskar Mizgîn Ronak, Bêhîce Ferîde Demîr ew ê bernameyekê taybet çêbikin. Bawer dikim ez ê pir zêde tevlî wan nebim ya ez ê tevlî bim, ez ê alîkarî bidim wan. Bernameyekê taybet ya Mizgîn Ronak û Bêhîce Ferîde Demîr hebe saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê, saet di 23 de li gorî saeta Kurdistanê. Ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin, êvarê em bernameyekê xurt çêbikin û mijarê ez ê ji wan re bihêlim gelekî sürprîz hene. Ew ê tiştên balkêş biaxivin. We gotibe erê em xatir ji we dixwazin bi hêviya rojên xweş azad dem baş evanna.